Di çarçoveya biryarnameya di hukmê yasayê de biryara girtina 12 televîzyon û 11 radyo hatibû dayîn ku di nava wan de yên weşana Kurdî dikirin gelek bûn. Bi biryara girtina televîzyon û radyoyan dosê şemê polîsan li Stenbolê avêt ser televizyonên Hayatın Sesî, İMC TV, TV10 û Radyoya Özgürê ku di ser avêtina Radyoya Özgürê de 19 kes hatibûn binçavkirin. Polîs di avahiya TV û radyoyan de destan ser amûrên televîzyon û radyoyan. Her wiha odeyên rejî û stûdya jî girtin, weşanê asten kirin û deriyê radyo TVyan mor kirin. Xebatkayê radyo û televîzyonan li hemberî vê rewşê di weşana zindî de bertek nîşandan. İMC TV, televizyona Hayatın Sesî li gel televizyonên wek Zarok TV, Van TV, TV10 û hin radyoyên de çarçoveya biryarnameya di hukmê yasayê de hatin girtin. Her wiha bi girtina TV û radyoyan hemû xebatkarên wan li Taksimê bi çalakiyê bertek nîşandan. Koordînatorê giştî İMC TV Eyüp Burç di derbarê girtina televîzyonan da axivî. Eyüp Burç balk kişan ser TV û radyoyên ku hatine girtin û got dewlet dixwaze dengê hêzên demokratîk xut bike. Özgür yön ji binî wan yê tev Kurdî ne tev ji bo Kurdan e yan hatibê manî ku aslek niha dewlet dixwaze gava dabêje êdî li dijî vaya demokratîk li dijî hêzên demokratîk gav dikin avêtin gavên çewsandinê û bêdengkirinê tevê manî ku dixwazin ji sebeba darbekî hatibûn dixwastin rewşa awarte îlan bikin ki îlan kirin îja dixwazin ya bikin sebebek bikin bingehek ji bo otorîterkirina rejîmê û bi taybetî jî dîktatorya hinek kesan. Ev jî ber çavaya çi dike dengên hêzên demokrat tên sekinandin. Her wiha serokê Lijneya Rêveberiya TV10 Velî Büyük Şahin jî got ev zilma li ser çapemeniyê ne nihaye û ji ber ku em polîtîkayên şaş derdixin holê devlet ji vê yekê aciz dibe û bi berdewamî wiha axivî. Çok dilli yayıncılık yapan bir televizyon. İşte Alevilerin Türkmen, Kürt, Arap farklı dillerden, etnik gruplardan Alevileri kendi dilleriyle ekranına taşıyan, işte Dersim'de yaşayan Aleviler, Zazaki erkanlarını yürütüyorlar. Araplar, Alevi Araplar kendi dilleriyle bunu yapmaya çalışıyoruz. Tabii aynı zamanda mevcut hükümetin savaş politikalarını, yok etme politikalarını, asimilasyon politikalarını aynı zamanda bir şekilde deşifre etmeye, gündemimize taşımaya çalışıyoruz. Görünen o ki mevcut iktidar bunlardan rahatsız olmuş durumda. Dolayısıyla hêjeyê gotinê ku bi biryara dirêjkirina rewşa awarte operasyonên di çarçoveya rewşa awarte de berdewam dikin û di vê çarçoveyê de li ser sedî rojnameger di girtîgehan de ne nêzî 1000 rojnameger jî ji karê xwe bûn. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.